parlamenter Sinan Çiftyorek parlamenterê Dem Partiye li Enqerayê digel min e. Berez hingelekî bixêr hatin. Ez destpêkê dixwazim nerîna hewa li ser van daxuyaniyên dawiyê bistînim. Hem serokê Parlamenta Tirkiyeyê hem jî ya kecekê. Ev çi nîşanê didet piştî derbasbûna salekê li ser destpêkirina van guftiguyan? Gelek spas dikim malaba. Bixêr hatî. Serî de dixwazim bayê bêjim demeka nêzik de birêz Mesûd Berzanî û birêz Bafil Terabanê hatin cemevdir ji bo kabîneya nû ya Herêmê Kurdistan bê avakirin. Ew gelek girîng e em pîroz dikin her du serokê me hêja û bangaka me ye demildest ker ew hikûmetê nû êdî bes e gerek bê avakirin û gava girîng ya duyemîn hevekê peşmerge hêzê peşmerge rokê pêş de bibe yek serî de ez dixwazim me heve ya me ve ya wek mîna Partî Komünîst Kurdistan. Niha em vegere ser mijara duhu du peyam hatin rojevê yek serok Komarê Tirkiye yek jî serok meclis hanî ziman. Serok Komar sê tişt hanîne ziman yek derheqê destûra nû da li ser sikinî yani wek gotî ger em destûra bingehî ya nû wek sivîl û demokratîk ava bikin. Ew daxwaza gelê Kurd e daxwaza hemû gelan e demaka dirêjekê destûraka sivîl bê ava kirin ya demokratîk. Lê divê mesela girîng e di navaroka vê destûrê de ev çi hebe? Eger ev destûra hebûna milletê Kurd qebûl neke û wek em bên di serî de zimanê Kurdî qebûl neke yani maddeyê çel û dudê neyê guhartin û maddeyê şeş û şeş neyê guhartin ve ev çax destûra sivîl nava destûra sivîl nava destûra kînûka li Tirkiye zimanê Kurdî qebûl nake. Belê yani eger ew berdam bû ew mad çel û dudu şeş û şeş neyê guhartin ew destûra nû nava destûraka sivîl û demokratîk ev yek. Derexê pêvajoyê de hat axiftin serok Komar zî axivî wek serok meclisê axivî lê derexê hir du serok zî li ser meselê her zêde Türkiye bê teror sikinî. Terora bê Türkiye. Tenê ler li Türkiye gotin terora bê Türkiye teror herema Türkiye bê teror herema bê teror li ser sikinî. Yani li derva jî ser gerek teror nav nûka dibêjin bê biqedandin. Lê serî de em wayî bêjin pêvajoyekê dest pê kiriye. Çi qas nav lê nekiribin jî çi qas navaroka wî diyar nekirim jî ew mesela Kurd e mesela Kurdistanê ye. Nav lê dikin ya nakin. Gerek nav lê bikirane. Çaraserkirine mesela Kurd. O mafê milletê Kurd bigotana lê negotin çiqar nebêjin jî ew mesela Kurd e mesela Kurdistanê ji bo wê mesela vî navî tê wateya ku naxwazin çareser bikin? Belê. Boyake em kurmaş dibin bişkova yekem bi şaşî hatiye bişkov kirin. Ew çi ye? Bi şaşî çi bû bişkova yekem bi şaşî hata bişkov kirin navê wê lê nekirin çareserkirina mesela Kurd. Ji bo wê ew berdewam dikiye tenê dibêjin ki ew pêvajoya çareserkirinê nine çi ye lê pêvajoya wek derbasbûyînê geçî sürecî ye. Yani dibêjin ki serî de biza çek bên berdan bi gotina wanan teror nav nokta bê qedandin paşî em ser biskinin li ser destûra sivîl demeke şundanı biskinin lê vê çaxê li ser diskinin naskinin. Hikûmet tê guhartin nê naguhartin ne belliye gerek serî de nav lê bikirina navarokayê bikirina ki bi gotana ew mesela Kurd e Kurdistanê ye. Wate ewa kunûka çê dibît? Pengavên ku Tirkiye jî havetin hemî bo çekdanana PKK bûye. Yani ew sînaryoyên ku dihatin gotin bo çareserkirina pirsa Kurd nava Parlamenta Tirkiyeyê de bo bifermîbûna zimanê Kurdî wekû zimanê Tirkî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û çendîn sînaryoyên dî evana hemî sînaryo bûn Tirkiye nûka çi dixwazît? Bes dixwaze PKK çekê danê? Yani li çareseriyê nagere?
gelek spas pirseke giringe em vay vekili binin zaman بله ev komisyon hükümet devleta Türkiye îro li ser çareserkirina mesela Kurd naskiniye. Li ser encamê mesela Kurd diskiniye. Çiye ve encam? Çekberdan ya bernedan. Encamê mesela Kurd'a. Mesela Kurd'un buna peki çima dest bir çek bikirine ne usa? بله Li ser em bên berdana Öcalan be hakkın mahfi heviye. Eğer mesela Kurd'un buna Öcalan çima döndürdü buna. Li ser em bên encam lohle rakirina tayinkirina kayyum. Evci encamê mesela Kurd'a. Bira vagabana ben avitin. Bira Salatin Demirtaş o hamu kadroy siyasiye doza kobanê bên berdan. Bira Öcalan be berdan. Bira çek be berdan le bana encamê mesela Kurd'un. Ne çara serkirine mesela Kurd'a. بله Jibo ve de problemenin gava yaken gava les ger be mahfi heviye be dayin ger vaken bejin mesela kayyum tayin kirin lohle rava ve kadroy siyasi be berdan le gava demin de destura bengeyde. Habuna millet Kurd be kabul kirin zamanı Kurdu ve zamanı fermi ve perverdeyi. باشه نوکه هلوستا کردان ل ترکیه باکوری کردستان د درباره هلوستا ترکیه ده چیه Elbette Kurda evet, gele Kurd, siyasete Kurd, hemu kadroyeme pişkili dedine peyvajı. Demin biraz çek ben berdan. Be bengeha siyaseta sivil ve demokratik behez bu, zahım bu. Hemu da ise be bejin. Elnav gel dedi kardeşim gel cibayı de bejin. Le gel tuşi dedi dici de bejin. Biraz çek ve berdan. Le eğer vah peyvaja mesela Kurd'a gerek çare serkirine mesela Kurd'ası gab ben aftine. Em pişkire dedine peyvajı em de roket peşte bir siyaset ve gerek ser siyasete açtı ve demokratik ve çek berdan çek lohole rabe şiddet ve kemin zordari lohole rabe le gerek mesela Kurd'ı çare ser bu evyek. Düdüğü dönüt şide hangi zaman? باشه Çünkü serok meclis got ki eğer li dervayê Sînor yani li Sûriyê çeknê berdan komisyona me dest bi radestkirina pêşniya raxur meclisê nakin. Ev çap veşe mesela qediya. Yani ev mesela Kürdistan'a Bakur'a ya Türkiye ya mesela Suriye ne olsa. Ev mesela Hündür'e ya Türkiye ya Bakırya Kürdistan'a ger ser bê biskinin eğer te giredayê mesela Suriye biki باشه ev te vate ki naxaze تو mesela ki هات çare مثل ser مثلا سوریه برز سینان بخوا یعنی لگوری کو دهتا پیش بینی کرن به هاریکاریا ترکیه ده هریشک لسر روجاوای کردستان بهتا کرن دنری نواده Hanete me evet hükümeti Türkiye devlet İro li ser çare serkirina mesela Kürt li Bakur naskiniye. Her şeyi mecliyevi stratejiyevi li ser Xuseriya Rojava. بله Çava bu var. Çıto bu var. Bira ve kemim li Kürt hereme li Kürdistan'a Xuseri ya Rojava ve kmine Federala Kürdistan'e statüyek pek ne. Yani dönü zaten Serok Komar hani zaman. Got ki em dejavu yani em sistema Irak'ı ya federal ki heze peşmerge ve hezeki anayasal fermiye em ve tecrübe ve gababetine le Suriye em nahilin ki pek var. Jibo ve haşeman ser Seriya Rojava'ya tane serida godun biraz statü pek neve naha deve gayr statü hevezi gerek sedege mine peşmerge چگاه neve جالی heze fermi. ترکیه و به Mesela اکجاری giringere نهاتیه زانان برای سینان یعنی درباره سوکرنا سزاین لسر گریلاین پککی ینکو ام بیجن لباشور بن یان جی لشیعه ام بن لاجی هر دوره کدن بن کدر باسی ترکیه بن یعنی چگاه و جالی ترکیه و نهاتیه هاوتن az vegerim servisleri de bayı bejim. Dönütüşkide hani zaman seru komar. Başa. Gidin gel got ki gel ki mesela Gazze emzi şernezardıkın ve konkuji durucan. Mesela Filistin gerek vakit bu devleti çareser bu. Yani Filistin bu hadi devlet. Başa bir sürü devleti araba hani bir sürü heve. باشه Leji bu kurda jibu araba de devleta bir sürü bu haji ama jibu kurda bence bilon kurt de statüs kabulna ki evnave.
بانگا مل سر حکومت اوه اگه امبراوه هفته 1000 سالی نه gerek خسری روجبه ستاتی اوی وک مینه فدرال حرم کردستان به قبول کرد. بله ev yek dediği ne eğer daha az armağan zekin ki peki çek berde ki siyasete Bakır Kürdistan daha fazla armağan zeki ili gerekli Kürdistan'a bakır çek be berdan ve çare insan ki kadro ki be hazaran seri çiyanın gerek jibor wan bengaha bak hukuki şey bu. Bana Bale. çek berdan yerim kudere ne olsa. بله Bana bak hem de çekler be perene ne ki bana bak bu armağan ki derketin derba. Bırak çek haberdin. Avcı bir arasında ne çek haberdin. Le gerek roke peşta çerçeve ki hukuki çek bu ki واتنوکا گفتگوین و ev هنا insana çek berdan گفتگوین ve دام gerin belat partiye statüyor ki bana. بله گفتگوین دام partiye و Türkiye de درباره yani دانینا چند بنگهن اساسی بو اوی پیواژوی هنا Hebi heye باشه gerek hem gava bunun. Hebi heye ki ve çerçeve ki hukuki ve yasayı pek bilin. باشه. Bu ek çek برای سینا berdan ve gerin belat. جبر دام اما از خوازم ویجی بپرسم تێگەلێن وە لەگەل هەرێما کوردستانê bi çاوayîne ev pêş hatên کوچێ dibin لەگەل Serok Barzanî bi giştî bi çi awayîne ku agahdar wan pêş hata bin û jinêz venerînên wan li ser Yine spas dikim ez gotina ha tamam bikim serida. baş. Yani ji bo çerçeve hukuki û yasayî roke peşte gerek bilyan be istandın ki ek serê çiyan çek berdan ve gen welat statiya wan çê bu. Bele. Lê eger serok meclis digotiya mesela herama be terör pek ne em nikam reda gaba bijin ve çeye xoya ki mesela hukuk çerçeve hukuki dazin naxazın gaba bijin çavê wan xuseriya rojava ya. بله Roland Brez Mesut Berzani giringe du ali da giringe yek ji bo nizik buyna NKS û PYD Parti Yekî Netewî giringe spas ji bo ki wekem bin civîna 26 Nisanê pêk hat بله ger kedawî zî têda bû kera Brez û Calan zî têda bû li Hurdiyê re em spas dikin qanedên me ew e nêrîna me ew e ki Hükümet Herêmî Kurdistan û hemû partiyê me serî de hükümet gerek piştgiriyê bidin vê pavajoya Bakırı Kurdistan. بله Bandora wan bi erenî li ser heye vê bandora xwe bi erenî û demokratî berdewam bikin. باش gelek spasetet kim berêz Sinan Çuftörek parlamenterê Dem Partî li Enqereyê tilgel bûyî gelek spas Ez spas dikim.